Silav û rêz bînerên hêja careke din bi xêrhatina we dikin bo bernamak nû ji Kurdvizyon ji dengê Amerîka. Bînerên hêja dem baş. Rêveberê Beşê Başûr û Navenda Asyayê Dengê Amerîka Ekber Eyazî roja Yekşembê bi nexweşiya şêrpencê jiyana xwe ji dest da. Hevkarê me Salih Demîcer derbarê jiyana Berêz Eyazî ev raport amade kiriye. Ekber Eyazî ji sala 2015 ve berpirsê neh beşên Dengê Amerîka bû ku herêmeke berfireh ji Tirkiyê ta Efxanistanê, welatê ku ew lê ji dayik bûye, romal dike. Rêvebira Giştî ya Dengê Amerîka Amanda Bennett mirina Ayazî wekû ji destaneke tund bi nav kir ne tenê ji bo malbata wî belê ji bo malbata Dengê Amerîka jî. All of Voice of America would like to express its very deep sadness at the passing. Tevahiya Dengê Amerîka xemgîniya xwe derdibire li dor koça dawî ya Ekber Eyazî. Eyazî bi gelek awaya nîneratiya giyanê Dengê Amerîka kir Bi kesayetî û rastî û xemên xwe yên li dûr karmendan û welatên ku weşana Dengê Emrîka werdigirin. Wî her wisa rişbûna ku Dengê Emrîka pê navdar e diyar dikir û bi berpirsyaretî karê xwe pêşve dibir. Cîgirê Eyazî Eric Phillips ku li nexweşxanê serdana wî kiribû behsa girêdana wî ya nêzîk bi Dengê Emerîka ve kir û got gotinên wî yên dawî jî her li dor Dengê Emerîka bûn. He was a gregarious man, good-natured man. Ew kesekî gelekî dostane bû, hez li beşa xwe ya başûr û naverasta Asya dikir, bi bawerî xizmeta hemû beşan dikir û bi rastî kar bû her kesekê di nav beşên zimanî de dikir. Ew dahêner bû, her tim hizrên mezin hebûn û her tim dixwast wan hizran bikte rastî. Hezkirina Eyazî bo rojnamegeriyê vedigere salên wî yên zanîngeha Kabûlê, dema xwendekar bû. Û wî ev hezkirin li gel xwe anî Emerîka piştî derbasbûna Yekîtiya Sovyetê bo welatê wî di sala 1980 yî de. Piştî du salan ew tevlî karmendên Dengê Emerîka bû û di demeke kurt de bû serokê beşê Peştû ta sala 2005 an. Di 2005 an de Eyazî çû Pragê û li wir bû serokê beşê Efxanî yê Radyoya Ewropa Azad, Radyoya Azadiyê. Ew sala 2010an weke rêveberê herêmî yê weşanên çavdêriya weşanên Efxanistan, Pakistan, Îran û Iraqê. Wî demî Radyo Iraqa Azad jî hebû, ew jî li cihê însiyatîv bû û çavdêriya wî dabû. Demekî dirêj me bi hev re kar dikir. Eyazî pir dihat hezkirin ji ber ku ew kesekî hejdahênanê dikir, hej projekta dikir. Di sala 2015 de Eyazî careke din vegeriya Amerîka û bû rêvebirê beşê Başûr û Navenda Asyayê Dengê Amerîka ku ew bi xwe jî ji neh beşan pêk tê, Azerbaycanî, Bengalî, Darî, Dîwa Peştû, Kurdî, Peştû, Tirkî, Ordû û Ozbekî. Di rêvebirina van beşan de armanca Eyazî ew bû ku ne tenê agahî bigihin guhdar û temaşevanan, belê ew li ser nirxên azadî û demokrasiyê jî werin perwerdekirin. Yek ji hizrên mezin ên Berêz Eyazî ji berî du sê salan bû, ew jî dirustkirina beşa çavdêriyê tîrorê bû ku niha beşekî başûra naverasta Asya ye. Ew beşe ne wekû beşên zimanên dî ku sengiya wan li ser naveroka berhemên wî zimanî ye. Ev beşe taybet e bi tîrorê, jimareka rojnamevanan tê de kar dikin, beşeka taybet e û hizreka taybet bû. Wî xwest ku ew xebatên pêşveçûna programan ku ji aliyê endamê beşê Başûr û Navenda Asya pêk hatibûn bên nirxandin ji aliyê rêveberiyê û xwest ku ev pêvajo bi cemaweran re bê parvekirin û yên ku sûdê jê bigirin li seranserî cîhanê bên neqandin ji aliyê endaman ve ne rêveberan. Serokê Efxanistanê Eşref Xenî di nameyeke sersaxiyê de Eyazî wekû yek ji pêşengên rojnamegeriyê li Efxanistanê wesif kir û got wî bi riya medya civakî roleke girîng di ronîkirina civaka Efxanistanê de lîst. Bi koça xwe ya dawiyê Eyazî hevjîna xwe, kurek û sê keçan li dû xwe hiştin. Serokê Amerîka Donald Trump di kombûna G7 de diyar kir ku dibe ew li gel Serokê Îranê Hesen Ruhanî re kom bibe ji bo berdewamiya giftigoyan li ser programa Îranê ya navokî. Lihevkirina Serokê Amerîka Donald Trumpê ji bo bi Serokê Îranê re danûstandinê bike, piştî kombûna Serokê Fransa Macron bi Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf re di nav çalakiyên kombûna G7 de. Serokê Fransa dixwaze ku peymana navokî bi Îranê re berdewam bibe, lê belê Trump li dijî wê ji ber wê jî wî di sala 2015 de xwe jê kişand û anîbû ziman ku ew peymaneke xirab e bi tenê di berjewendiyê Îranê de ye. Rê bi wan dê te dan mûşekên balistîk taqî bikin. Rê bi te naê te dan seredana bingehan bo lêkolînê bikî. Hindek ji van bingehan zor aşkira ne, bo dirustkirina çekê navokî ye û ev tişte divê bête guhartin digel guhartina gele tiştên din. Ew hin tiştên din destwerdana Îranê di tundûtijiya herêmê de ye û piştgirtina wê ji komên çekdar û terorîst re wek Hizbullah li Libnanê û kêşeya derbinda Hurmiz Amerîka fişar li ser Îranê zêde kiriye û size lê zor kiriye da ku vegere peymana navokî. Lê Tehran qebûl nekiriye belê di roja duşemê de Trump got dibe ku nerîna wan hatibe guhertin. Giranî heta servana aboriyê wan wêran dibe, ciza ziyaneka mezin bi wan digehîne. Ez vê naxwazim û naxwazim bibînim. Ew miletekî mezin in. Lê em nikarîn rê bidîne wana çekê navokî hebin. Em nahêlîn eve bibit. Ez bawer dikim derfeteka baş heye bo hevdîtinê. Macron got ku axaftina Fransa bi Îranê re hin merc ji bo kombûna Trumpê bi Rûhanî re bi cî kiriye û dibe ku ev kombûn di nava çend hefteyan de bibe. Ez hîna gelekî hişyar im. Lê belê ev gave wê asta girjiyan kêmtir bike, wê bihêle em bigihên daxwazên xwe. Serokê Îranê Rûhanî got ku ew amade ye bi her kesekî re kom bibe ger ew alîkar be di rewşa Îranê de. Heta ku şansê serkeftina ve 90 ji sede be, Lê me hîn 20 yan 10 ji sede hêvî heye. Ji ber vê divê em berdewam bikin derfetê ji dest xwe bernedin. Serokwezîrê Brîtanya jî Boris Johnson destxweşî li vê gavê kir. Me bi Îranê re danûstandin kiriye û me tevan li hev kiriye ku çênabe Îran di çi rewşê de be jî çekên wê yên navokî hebin. Niha bi zelalî derfetek li pêş Îranê heye û vegere şert û mercên peymana navokî û danûstandin berdewam bibin û çalakiyên wê yên xerab di herêmê de bên rawestandin. Şêwirmenda Almanî Angela Merkel jî bi xurtî piştgiriya giftugoyan kir. Wekû gotê zanîn Almanya bi Fransa, Brîtanya û Çîn û Rûsya re peymana navokî bi Îranê re îmze kirine. Hêzên Sûriya Demokratîk qonaxa yekem ya rêkeftina di navbera Amerîka û Tirkiyê de derbarê herêmeka aram ragehand. Zana Omer ji Qamişlo zanyariyên zêdetir hene. Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê ku rêveberiya Herêma Rojhilatî Firatê dike, roja Sêşemê ragihand ku wan dest bi cih anîna qonaxa yekê kiriye ya lihvatina Amerîka û Tirkiyê derbarê ewlekariya sînor û rewşa Rojhilatê Feratê. Hêzên Sûriyaya Demokratîk, HSD, dide zanîn ku yekîniyên sînorî yên YPG û YPJ û çekên giran ji sînorê Sûriye û Tirkiyê paş de hatin kişandin. هذه الاجراءات التي قمنا بها. Ev pêngavên em pê rabîn, pêgiriya me ya ji dil bi lêgehiştina piştrast diket û pêgiriya me bi gehiştin bi çareseriya tevaya pirsan Bi riya diyaloga bi aştî digel welatên cîran. Piştî derbasbûna sê hefteyan Amerîka û Tirkiyê berî niha ragihandibû ku wan dest bi qonaxa yekê ya ewlekariya sînor kiriye. HSD tekez dike ku ev ne devereke aram e bi qasî ku lihevkirineke li ser mîkanîzmeke ewlekariyê da ku rê li ber metirsiyên Tirkiyê werin girtin. Berpirsê ragihandina HSD'ê Mistefa Balî ji Dengê Amerîka tekez kir ku HSD rişt de di pêkanîna lihevkirinê de. Niha çekên giran demê bên çeka çekê giran em behsa tang dikin, em behsa roketên dirêj mesafetê dirêj dikin, em behsa topên bi qiyasê mezin dikin. Ji xwe ev vana normalde berê dest me de tune ne ev çek. Ji bo wê jî me erê kiriye, me gotiye eger tangê me hene, eger roketê me xeter li ser Tirkiye tehdîd dike em ji wir kaş dikin. Û ev berê me gotiye em ne tehdîd in ji bo Tirkiyê û eger ev metirsî Tirkiyê radiwestîne û îsbat dike ku em ne xeter û tehdîd in ser wan, Temam, em wa hêzê xwe ji wir kaş dikin. Meclisa Sûriyeya Demokratîk, MSD, nûnera siyasî ya HSD'ê ye bi erênî rewşa heyî nirxand. Lê di heman demê de berdevkê MSD'ê Emced Osman bi guman e ku Tirkî babend be di van gavan de. Nexasim ku pirsa Efrînê sedema herî bihêz e ku wê nehêle aramî bikeve navbera Kurdên Sûriyê û Tirkiyê de. Em jî vê bi zelalî dibêjin, em bi hacetî parastinê ne. Em di bin gefa de ne, em di bin tehdîda de ne. Me ti tehdîd teşkîl nekiriye ji bo Tirkiye. Yanî ev lihevkirinê giçê bûne ev xalên eskerî neqeba Amerîkana û Tirka û bi razîbûna Qesedê. Yanî ew gef di hedekî de hatin sekinandin lê xeterî dimîne qaim. Tirkî berdewam dibêje ku YPG metirsî ye ser ewlekariya niştîmanî ya Tirkiyeyê. HSD, hevalbenda Koalîsyona Navnetewî di şerê li dijî DAIŞ'ê de her car vê yekê red dike. Amerîka jî hewl dide ku her du hevalên xwe nêzîkî hev bike. Li gorî hin agahiyan ku navberiya Amerîka heşt mehan dirêj kir beriya ku bigihêjin vê hevkirinê. Zana Omer Dengê Amerîka, Hesekê. Rêberên Rûsya û yên Tirkiye anî ziman ku ew gelekî bi tirs û hişyarî kar dikin li ser rewşa şer li bakurî Sûriye û bi taybetî li parêzgeha Idlibê ji bo bidawîkirina şer li wê deverê û pêkanîna aramiyê zaneyarên zêdetir di vê raportê de ye. Moskow û Enqere qayil bûn li ser rêbirêbûna komên çekdarên tundrê li bakurê rojavaya Sûriye bi hêviya vegerana rewşa wê deverê bo dema ji berî çar mehan li wextê kar bi rêkeftineke agirbesta Rûsye û Tirkiye dihate kirin. Lê di konferansa rojnamevanî de ya hevbeş cudaberî di navbera her du aliyan bi aşkira xuya dikir û bi taybet piştî dorpêçkirina çekdarên opozisyonê û bingeheka leşkerê Tirkiye ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriye ve. Serokê Rûsya Vladimir Putin piştgiriya xwe bo hikûmeta Sûriye piştrast kir û got nabê deverên aram bibine hewangehên tundrêyan. Em digel hevalbendên xwe yên Tirk hest bi nerehetiyê dikîn li ser zêdebûna girjiyan li herêma kêmkirina nakokiyan li Idlibê. Terorîst li ser armanc girtina bingehên Rûsî û hêzên hikûmeta Sûrî di berdewam in. Hewl didin hêrişan dijî armancên leşkerî yên Rûsî bikin. Me bawerî heye herêmên kêmkirina girjan nabit bibîte hewangeh bo tundrêyan. Her wisa Putin piştrast kir ku digel serokê Tirkiye pêngavên hevbeş hatine diyarkirin bo jinavbirina bingehên terorê li Edlibê û vegerandina rewşa asayî ne bi tenê li Edlibê belku li tevaya Sûriye. Her wisa Putin daxwaza Erdoganî bo ragirtina hêrişên hikûmeta Sûriye li piştguh havêştin. Li aliyê xwe serokê Tirkiye maf da welatê xwe berevaniyê ji serbazên xwe li Sûriye biket. Rejimin terörizmle mücadele bahanesiyle. Nahate qebûlkirin rejim mirinê bi ser sivîlan ji erd û esmanê bibarînît. Bi bahana şerê terorê, hêriş sivîlan dikene armanc ku aliyên tundrê pitir xurt diket. Hêrişên rejîmê xelk kuştin û serbazên me di metirsiyê de ne. Ez dixwazim piştrast bikim, em dê berevaniyê ji xwe bikin û rewşa em tê de rê dide di kirdarekê bikin û em dê pêngavan li dema pêdivî bihavêjîn. Seredana Recep Tayyip Erdogan bo Mosko hevdem bû digel pêşengeha asmanî ya Max 2019 ya Rûsî. Ajansa Dengûbasên Riya ya Rûsî ragihand, Enqere danûstandinan digel Mosko dikit bo kirîna firokên sîxû yên SU 57 û firokên SU 35. Serokê Rûsya got, beşeka danûstandinan digel Erdoganî li ser projeyên hevkariya leşkerî bûn. Воспользовались приездом господина Эрдогана на Макс. Me mifaş seredana Erdoganî bo pêşangeha Max dît bo danûstandin li ser projeyên hevbeş, ne bi tenê di warê asmanî de belkû di warê teknolojiyê de û em li ser bicihkirina bendên rêkeftina moşekên S 400 jî axiftîn. Li dema Erdogan li Mosko Wezareta Berevaniya Tirkiye got beşeka dî ya moşekên S 400 ên Rûsî gehiştine Enqere. Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsî Akar da zanîn radestkirina parçeyên moşekên S 400 wê heta meha neh berdewam be. Kirîna moşekên Rûsî ji aliyê endameka NATO ve girjiya Tirkiye digel hevalbendên xwe û ji wan Amerîka zêdetir kir. Washington her ji meha Tîrmehê huşdariyan didite Enqere û gefên cizakirina Tirkiye didet. Nêzîkbûna Tirkiye ji Rûsya û piştgiriya Amerîka bo Kurdên Sûriye du pirsên sereke û aloziyên dî ne di peywendiyên her du welatan de. Ew ên digel Hesedê gehiştîne rêkeftinekê bo pêkînana herêmeka bi ewleh li bakurê Sûriye ku yek ji xalên wê dûrxistina hêzên YPG û YPJ'ê ye ji sinorê Tirkiye. في إطار التفاهمات الثلاثية. Li çarçova lêgehiştina sêalî derbarê ewlehiya sinorî digel Tirkiya, pêngava yekê dête pêkînan li devera Serêkaniyê û Girê Spî bi vekêşana hejmareka hêzên YPG û çekên giran. Şareza bawer dikin Welatên Yekgirtiyên Amerîka heta niha berdewam e li ser bicihkirina rêkeftina devera bi ewleh digel Tirkiye û rêveberiya Bakurê Sûriye. Herwesa biryara cizakirina Tirkiye li ser kirîna mûşekên S 400 bi cih nekiriye. Lê waheyê Amerîka pêngavan bihavêjtin û helwîsteka dî hebit eger Tirkiye rêkeftinên diyên leşkerî digel Rûsye biket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Taxa Gumrigê yek ji taxên herî kevn bajarê Kobanê ye. Peyamnêrê Dengê Amerîka Mehmûd Balî bi vê raportê dîroka vê taxê ji weyên hêja re zelal dike. Ji vê derê, ji vê taxê bajarê Kobanê ava bû. Ev der taxa Gumrigê ye, kevntirîn tax e li bajarê Kobanê. Li gor rûniştvanên deverê ku avakirina taxê di heman dema ku danîna kompaniya sazkirina xeta trênê û him jî bi koçberiya ermeniyan re bû. Ku gava gelê ermenî ji ber komkujiya li ser destê Osmaniyan riviyan û hatin li vê herêmê bi cih bûn. Û li gel kurdên deverê piştî sala 1915 ev tax ava kirin. Û bi salên dirêj re jî ev tax mezin bû û hin taxên din jî çêbûn û Kobanî bû bajar. Ku bajar berê ku em gor gotinê mezinan ku bajar tune bû. Ku çend dikan hebûn li Bêhîlê Xerbî bûn. Ev di bajar tune bû. Bacê yanî bajar ku çay ji camê berda wek di tune bû. Cê mezin vê derkê bû a dikanê êrmana çend dikana xwe li bir bû. Ez gihîştibûm çar pênc mala êrmaliyan hebûn. A dûre gil vê talî bar kirine ewna çûn. Hîn hinek vê talî hebûn jî. A ku bê kam koçber bû ew ji me re koçber bû çûn ewna hîn venegeriyane. O zati vana jî hîn xanê xwe hene hîn xanê xwe natine firotane hîn ev derkene. Di vê taxê de gelek mal û avahiyên kevnar hebûn û hin ji wan hîna şûna wan heye, wek ji pêra ava kanê, sînema, çayxane, zindana frensî û kenîseya xiristiyanan. Her wiha Mizgefta Kobanê ya mezin ku yekemîn mizgeft li Kobanê hat avakirin. Xelkê vê taxê didin zanîn ku civaka wan gelkî bihêz bû û ji bilî kurdan ji pêkhateyên ermen, suryan pêk dihat û wek malbatekê jiyan dikirin. Ji ber ku ew bi dehan salan cîranê hev bûn û tevahiya şîniyên taxê hevdu nas dikirin. Ti gumrugê êrmolî bûn. Sê çar êrma bi haletê êrmolî bûn. Tamam. Êrmolî a dûra sînema û qehwe sê çar qehwe tê hebûn. Camî bûn koprî bîn tê koprî hebû. A birad meşe gol hebû. Bedê qinê hebû. Qinê me konî ereban dibê. Roja hîro di taxê de nêzî 200 malbat jiyan dikin û taxa ku li ber sînorê Tirkê dikeve navê taxa Gumrigê lê hat kirin ji ber ku hikûmeta Sûrê yek ji avahiyên kompaniya xeta trênê ya Elmanî ji xwe re kiribûn navenda Gumrigê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Bajarê Mûsilê ku buhayekî mezin da ji ber DAIŞ'ê, êdî bi sedan çîrokên xemgîn û dilşewat li wî bajarî cih girtine. Ev jî çîroka xanimekê ye ku hevjînê wê û zarokên wê li pêş çavê wê hatin kuştin Lê ew hîna jiyanê berdewam dike. Di şerê Mosilê de gelek xêzanan karesat û derdeserî hatine serê wan, ezîzên xwe ji dest dan û zarok mane bê dayik û bab. Her wesa gelek bûne xudan pêdawîstiyên taybet. Evê jinê bi rondkê digirî çîroka xwe bo dengê Emrîka vediguhast û digot. Di şerê Mosilê de du keç û kurekê genç min ji dest dayne û zêdebarî bavê wan li ber çavên min hatiye kuştin. Bi tinê noke deyka delalê ye ewa destê wê hatiye lêvekirin û deyka ewê zarokê ye ewa heft gule bi leşê wê keftîn û bi dehan saçmên moşeka. Zikra Ehmed dibêjît, Çi caran dîmenên mirina hevjînê min û her sê zaroyên min li ber çavên min naçin. Saeba şifitim qidamî. Gelek ya bi zehmet e. Min li ber çavê xwe dît. Ekser ez rabûm me ve, cil û bergên min hatibûne sotin ji ber bûrdûmanê. Min li zarokên xwe nêrî, ekser min xar da ser cadê. Her min xar da û ez keftim. Xîn ji serê min hat heta ber pêt min. Min li kurê xwe nêrî, gote min dayikê min nevêt ez bimirim. Dadê, min nevêt ez bimirim. Lingê wî heta navtenga wî hatibû jêvekirin. Her digot, dadê min nevêt ez bimirim. Lingê wî yê jêvekirî bû, keftibû layê dî. Her wisa xîşka wî ketibû ser devê xwe. Gelek ya bi zehmet e kesek zarokên xwe wisa bibînît û li ber çavên mirovî bihêne kuştin. Delal dibêjît ew demê ez hatîme birîndarkirin, çekdarên DAIŞ êkser ez veguhastme nexweşxanê û birîneka sivik li ser destê min bû, belê laşê min gelek saçme vêkev bûn û ewan bêy ku pisyara min biken destê min lê vekir. Laşê min hemî saçme bûn û me çareseriya xwe li nexweşxana Cumhurî kir û DAIŞ li wê nexweşxanê bû. Di rastî de pêdivî bû destê min neête birîn, belê DAIŞa ew birî, ji ber ku wî demî babê min yê sax bû û şeredev digel wan kir û gote wan, Ez neyê razî me destê kiça min bibirin, belê wan ji kerba de destê min birî. Jêderê jiyana evê xêzanê bi tenê li ser harîkariyên xelkî ye û rêkxirawên xêrxwaz e, ji ber ku heta noke moçê şehîdan bo derneçûye û moçê xudan pêdawîstiyên taybet bo evan herdu keça nehatiye xerckirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Du xwişkên penaber ji Dêrizor dest bi karê necariyê kirine li bajarê Reqa. Ew dibêjin ew vî karî dikin da ku serbixwe bin. Sewsen û Bitûl du xwişkên ji koçberên Dêrezorê ne. Ew ji bo bidestxistina derfeteke kar bi 16 ciwanan re tevlî kurseke fêrbûna necarê bûne. Li gor nêrîna Sewsenê fêrkirina pîşe û vekirina karekî taybet bi wê baştir e ku ew her dem li cem xeynî xwe kar bike. Erê rast e ev kara taybetî bo mêran e lê jin jî dikarin jê sûde werbigirin, jin dikarin xwe di vê pîşeyê de bibînin. Ji bo min ez dibînim baştir e ku ez li cem kesekî din her dem kar bikim. Armanca ku ez hatime Fêrî vî karî bibim, ez dixwazim jiyana xwe pêş ve bixim. Betul û Sewsenê ji jinên yekemîn in li bajarê Reqa derbasî karekî ku taybet e bi mêran dibin. Ew dibînin ku dikarin di vî karî de derfeteke bidestxin. Ji ber kêm jin di vî warî de kar dikin. Ez êkem kiçim hatîm karê necariyê dikem. Ji ber ku karê necariyê karê zalaman e ne karê jinan e. Belê min hecê kir. Li destpêkê ya bi zehmet bû. Paşî me rahênan li ser kirin û me wane wergirtin. Ez fêl bûm gelek bi sanahî li ser amîran kar bikem. Demê ez jinî hatîm pir ya bi zehmet bû. Li gor rahênerên Betul û Sewsenê tu cudahî di navbera ciwanan û keçikan de tune ye ji aliyê fêrbûnê de. Ew dibînin ku keçik ji ciwanan afirînertir in di karê necarê de. Lê hin zehmetî li pêş keçikan hene. Ew jî ne ên kar in, zehmetiyên teqalîdên civakê ne. Çi dijwarî di navbera keç û ciwanan de ji aliyê kar de nîne, bi tenê dijwarî bo keçan ji aliyê teqlîdên civakî de heye. Ji ber ku ev tişte di civaka Reqa de nû ye, lê êdî welatî bi vî tiştê re tên. Ev kare ji bo keçan baş e, ji ber ku huner û afirandin tê de heye. Bajarê Reqa û Dêrezorê ji êlan pêk tê û gelek astengî li pêş jinan hene ku ew karên taybet bi jinan bikin. Lê ta ku ew hîn karekî taybet e bi mêran bikin. Lê ev dijwarî niha hêdî têne guhertin. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa. Li navenda New Yorkê Manhattan xwepêşandanek li dar ket ji aliyê çalakvanên li dijî qewitandina kesên penaber yên bê belge ne. Ew li dijî kampaniya Greyhoundin ya ku basan bi kar tîne ji bo derxistina penaberan. Zanyarên zêdetir di vê raportê de ye. Li New Yorkê sedan çalakger ji hêla muhafizên koçberan û gumrikê yên Dewletên Yekgirtî yên Amerîkayê ve dersînorkirina mirovên ku ne xwedî belgenameya hevwelatîbûnê ne li ber termînala otobûsan a New Yorkê şermezar kir. Sedema pêkhatina çalakiyê ya li ber termînala otobûsê ev îdia bû ku şîrketa otobûsan a bi navê Greyhound di xîzmeta muhafizên koçberan û gumrikê yên Dewletên Yekgirtî yên Amerîkayê de koçberan ji bo dersînorkirinê ve veguhastine. Di çalakiyê de pankart hatin nîşandan û çalakger dirûşma Otobûs ji bo çûn û hatinê ye, ji bo dersînorkirinê nîne gotin. Mahoma Lopez xwest ku şîrketa Greyhound bi lez û bez dev ji peymana xwe ya bi muhafizên koçberan û gumrikê re berde. Em ji Greyhoundê dixwazîn ku hema dev ji peymana xwe ya muhafizên koçberan û gumrikê re berde. Mirovên ku Greyhoundê herî zêde vediguhêzin mirovên kedkar û cihreng in. Em ji bo ku herîn seredana malbatên xwe bikîn otobusên Grîhandan bi kar tînîn. Em Grîhanda şermizar dikîn û di heman dem rêveberiya ku endamên malbatan ji hev diqetînin peyamekê dişînîn, em dixwazîn bêjin ku em têkoşana xwe bidomînîn. Leonard Morin jî wiha xeber da. Ez ji bo ku mafê mirovan biparêzim hatim vir. Wê rêz û hurmeta ku ji mafê her kesî re nîşan didem, divê ji koçberan re nîşan bidem. Tiştekî ecêb e ku mirov ji ber wan pirsgirêkên ku koçber bi xwe ne berpirsyar in, koçberan sûcdar bike. Ji ber ku şirketa otobûsê ku bi muhafizên koçberan û gumrigê re hevkariyê dike û koçberan dersinûr bike, em li ber termînala otobûsan li hev civiyayn. Bi dîtina me divê ev rêvebirî biguhere. Û em xwe jî gelek bi hêz dibînin. Xanima Trump jî wekî koçber hatiye vî welatî lê dîsa jî koçberên din Trump aciz dike. Sînan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Û di deh salên borî de gelek xwendkarên navnetewî dihatin Amerîka ji bo xwendinê. Lê niha jimara xwendkaran kêm dibe ji ber nirxê pir buhayê zanîngehên Emrîkî û gelek ji van xwendkaran hizra xwendinê li welatin wekû Kanada dikin. Li gor serjimaran, xwendkarên biyanî li welatin din digerin ku lê bixwînin ji ber nirxê pir buhayê xwendinê li Amerîka. Ne tiştekî veşartî ye ku li çav welatên din nirxê xwendinê li Amerîka pir buha ye. Nirxê buhayê xwendinê tenê yek ji sedeman e. Li gor vekolîna ji aliyê Enstîtuya Xwendina Navnetewî, kiryar û tawanên beramber penaberan li Amerîka yek ji wan sedeman e. Ev yeke ji xemên min in. Ez ji Endonîsya me û misilman im. Dem û çavên min diyar dikin ku ez ji derveyî Amerîka me. Wê ji min re pir zehmet bit ku rabêm digel jiyana Amerîka. Çendîn welat hene wekû Kanada bû nimûne ku bi xêrhatina xwendkarên biyanî dike. Gelek xwendkar ji welatin wekû Çîn, Hindistan, Filipîn, Vîetnam û Pakistan li wir dixwînin ji ber ku vîza bi sê hefteyan werdigirin. Li gor serjimaran em dibînin ku gelek ji van welatan dixwazin xwendekarên xwe bişînin Keneda. Gelek xwendkar dibînin ku ne tenê derfetin xwendinê li Keneda baştir in, Lê her wesa derfeta rûniştina fermî li wir zêdetir e. Piştî xwendina zanîngehê ya çar salan, min ruxseta kar bo sê salan wergirt. Min berdewam kar kir di vê rêyê de, min mafê fermî yê rûniştina Keneda wergirt. Nûzlenda ku 130,000 xwendkarên biyanî lê hene, dixwaze stratejiyên xwe yên wergirtina xwendkarên navnetewî pêş bixe. Piraniya wan a ku 50 ji sedê ji Çîn û Hindistanê tên. Li her wisa em dixwazîn xwendekaran ji Başûr û Bakurê Emrîka, Ewropa, Rojhilata Navîn û Başûrê Rojhilata Asya jî bînîn. Programa Xwendkarên Navnetewî ya Amerîka dide zanîn ku yek ji başiyên xwendina pêşketî ew e ku ev welatane dikarin programên xwe baştir bikin da ku zêdetir xwendkarên biyanî li wir bixwînin. Bo nimûne, divê zanîngeh bihêlin xwendkarên navnetewî hest bi aramî û bi xêrhatinê bikin di rêya korsên îngilîzî û rêxistinên hemareng yên xwendkaran. Bînerên hêja em giştin dawiya vê bernamê heyanî bernama dinê her şad û bextewar bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.